Şevên Esmerê. Çend şev. Çend şev ji şevekê zan û çend şev navê xwe li ser dînatiya me kolan. Çend şev bûn şahidê cenga lêvên me û çend şev em di nava xwe de birin demhijmêrên neqedexekirî. Esmerê Esmerê di himbêzên şevê te de em dibûn du kes, du kesên nexwaz li welatên şermê. Çîrokên şevên me li kolanên qereçiyan digeriyan. Em bûbûn gunehbar li mizgeftan ayatên sêdaran li me dixwendin û son dixwarin şevên me serjêkin lê lê şevên me dirêj dibûn. Pir dibûn. Biryar şev bû, bawerî şev bû û şev evîna me bû. Erê esmera şevên min, me pişta xwe dida peyvên demborî. Û wek her şev dîsa tu bi kirasê şevê dihatî ser textê dilê min. Dubare hemû cîhan di nava memikê te de ji bîr dibû û ez dibûm girtiyek di nava lêvên te yên xwinavî de ku dibirim bihuşta Hasan Sabah. Şevên me ji bîr neke esmer. Guh nede wan soz û peymanan. Ew, ew her kêlî bi şûrê zivistanê buharê dikujin. Ew her kêlî rûbarên zayîn û jiyanê diçikînin. Ew her kêlî bi zagoyinên xwe yên tariyê de pûç bûyîn, buharên nûgihayî dişewitînin. Na esmer. Ew ne ji me ne û ne ji paytexta welatê me ne, guh nede wan. Were, were bila her şev çemên laşê me biherikin. Bila her şev em nava ava wan çeman de xwe ji gunehên wan bişon. Şevên me pîroz in. Şevên me ji malzaroka dilê me tevlî tazîbûna canê me dibin û jînê himbêz dikin. Bila, bila soza me, bila soza me berdewamiya şevên me bin esmer. Şevên me pir xweş in, pir xweş in esmer. Xwezî min tu nas nekiribane. Berî, berî tu min ji xwe re bibe û dilê min davika xwe de bi hezar girêkan girê bide. Li vî bajarî ez şahê aramiyê bûm. Kolanên vî bajarî bi kenê min gul veker bûn. Çemê Xabûr ez li pêlên xwe hildigirtim û di awaza eşqa xwe de dilorandim. Erê xanim. Erê xanim berî dengê te di guhê min de strana evînê bistrînê û bêjê were ji min hez bike. Ez evîndarê axê bûm. Evîndarê xweşikbûna pira delalê bûm. Evîndarê bêhna nêrgizên zaxoka behdînan bûm. Lê tu hatî. Tu hatî ez birim warê xwe. Wê demê, wê demê min tu dikanîka çavê xwe de birî paytexta evîna xwe û min hemû evîn di evîna te de ji bîr kirin. Tu, tu bûyî qiblegeh û ez bûm nimêjkarê hezkirina te. Êdî evîna te bû heyva geş, bû bêhna nêrgizên vî bajarî û di giyanê min de bû nêrgizistan. Nema çavê min ji bilî şewqa te jiyan nas dikir. Li ser dîwar, pencere û nivînên mezela min, her kêlî peyvên te yê hezkirin pêşkêşî hestê min dikir zindî dibûn û di nava hemû parçên laşê min de gera evîna te dikirin. Û îro, û îro vat û dibêjê wan wêneyan hevdîtinê di albûma serpêhatiyan de hilgire û di şikefta ji bîrkirinê de veşêre. Na xanim. Na xanim ez ber bi te ve hatim û min evîna xwe, min evîna me bi sûnd xwar, min bi evîna me sûnd xwar hemû qedexeyan di awirên çavê te de bişkînim û te bibim. Bila. Bila wê demê gora min li ser dêmên te bikolin. Pora te ya şevnim bikin kefen û bi ser canê min de bikin. Bila mijan gûlêvê te bikin kêlên min û li ser ji xwîna dilê min binivîsin min jê hez kir. Lê, lê her rûndikên bêçaretiyê ji wan çavên ku ez kirîm girtiyek.